Şewket Herkî van hevdîtinan dişopîne li Enqerê, em ê binêrin ka ew ê çi ji me re bibêje. Şewket, tiştê ku li pêş medyayê têne gotin, Sirri Sureyya gotin, lê di kulîsan de li ser van hevdîtinan li Enqerê çi heye gelo? Belê hêvîdar bêgoma rojeke gelek girîng e ji bo Enqerê taybetî seredana dem Partiyê, hevdîtina dem Partiyê bi MHP'ê zêdetir karvedan hebûne ji ber ku di qonaxên borî de ji xwe dem Partiyê çend careka digel serokê parlamentoyê civiya bû lê yekem temas e di vê astê de û di vê cidiyetê de di navbera MHP û dem Partiyê de ev MHP ku serokê vê Dewlet Bahçelî demekê daxwaza girtina HDP'ê û heta ji ber negirtina HDP'ê daxwaza girtina Dadgeha Destûra Bingehîn dike lê îro em dibînin ku di wan kêliyan de Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî pêşwaziya şanda dem Partiyê dike. Bêguman gelek karvedanên wan di nav medyayê de hene lê berevajî vê girîngî vê karvedana xwe heta niha daxuyaniyeke berfireh nehatiye dan. Weke te jî amaje pê kir yekem daxuyanî ji aliyê Sirri Sureyya Önder ve hate dan ew jî zêde li ser hûrgiliyan nesekinî. Nîqaşeke cuda ev e kanê digel AK Partiyê ya wate di AK Partiyê de kî dê digel dem Partiyê bicive ev pirsa li Sirri Sureyya Önder jî hate kirin dibêje heta niha amadekarî berdewam in wate heta niha plan diyar nebûye lê weke yekem agahiya kulîsî em bidin ku plana AK Partiyê li gorî agahiyên ber destê me ev e ku Cewdet Yilmaz pêşwaziya şanda dem Partiyê bike heta niha ev yeke yek alî nebûye ev agahî ye eger Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi xwe pêşwaziya şanda dem Partiyê neke ku îhtimaleke lawaz e dê şanda dem Partiyê roja duşembiyê yan sêşembiyê li gorî planê ji aliyê Cevdet Yilmaz ve bête pêşwazîkirin. Heman demê roja duşembiyê şanda dem Partiyê digel Serokê CHP'ê Ozgur Ozel jî her dîsa li parlamentoyê dê bicive û Hemû partiyên ku li parlamentoyê ne ji bilî Îyî Partiyê dê digel dem Partiyê bicivin heta niha tenê Îyî Partiyê bersiva erênî ji bo van hevdîtinan nedaye. Çar babet hene eger em weke çar beş behs bikin li gorî her beşek ji wan agahiyên kolîsî ne ku îro di nava rojê de li Enqereyê me bi dest xistine. Babetê yekem wate mijara yekem ev e ku şanda dem Partiyê encam û Çavdêriyên xwe yên li Îmraliyê ji bo van şandan vedibêje. Wate weke tê zanîn piştî seredana Îmraliyê tenê daxuyaniyeke kurt ya nivîskî hatibû belavkirin lê nêzîkî 50 xulekan digel Serokê Parlamentoyê civiyaye û biryar e ku hevdîtina digel Dewlet Bahçelî ji nêzîkî 50 xulekan saetekê bidome. Yekem kar ev e ku şanda dem Partiyê rasterast daxwazên Rêberê PKK Abdullah Ocalan, çûna van ya Îmraliyê û daxwazên Ocalan û şert û mercên heyî bi şêveyekî giştî li Îmraliyê çi hatiye axaftin ji şandê re dibêje. Ji bilî vê pêşniyazên aliyê dî têne wergirtin weke ku Sirri Sureyya Önder jî behs dike ji bo ku nexşerêyeke cidî bête dariştin, proseyeke cidî bête meşandin Pêşniyazên Serokê Parlamentoyê çi ne? Ev heta niha nehatine aşkerekirin lê em zanin ku Serokê Parlamentoyê hindek daxwaz ji dem Partiyê kirine ku ew meseleye nehête provokekirin bi bi şêveyekî aqilane û li gorî yasa û rênmayiyan ew mesele bête şopandin ku hikûmet jî niha amadebûna xwe ji bo gotûbêjê ja vê meselê diyar dike. Agahiyên dî yên kolîsî çi ne? Weke me got çar babet in, yek ew bû ya sêyem ya duyem biborin ev e ku li gorî hindek agahiyan şanda dem Partiyê hindek daxwazan ji van aliyan dike. Ji serokê parlamentoyê jî hatiye kirin, renge wan kêliyane ji Dewlet Bahçelî jî bêne kirin. Çi ne ev? Yek ji wan meseleya efûya giştî ye ku weke yek ji meseleyên bi pele Dem Partî dixwaze li parlamentoyê bingeheke yasayî ji bo efûyeke giştî bête duristkirin û di destpêkê de jî taybet ji bo girtiyên nexweş amadekariyeke lezgîn li parlamentoyê bête kirin, taybet jî destpêşxeriya vê jî Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî bike. Wate mesela efûyê yek ji wan babetan e ku niha li ser zemîneya vê gotûbêj têne kirin. Duyem daxwaza şanda dem Partiyê ev e ku meseleya qeyûman bi şêveyekê yasayî bête çareserkirin. Çi ye ev? Dem Partî dixwaze ku li parlamentoyê yasayek bête amadekirin û li gorî vê yasayê jî êdî Wezareta Karên Navxwe qeyûman li ser şaredariyan ferz neke. Tenê eger dadgehê biryarek dabe û biryar piştî dadgehê jî wate dadgeha bilind jî hatibe pesendkirin û êdî çi rêyên hiqûqî nemabin vê demê qeyûm bête tayînkirin û eger qeyûm hate tayînkirin jî li şûna vî endamekê encumena şaredariyê bête danin. Wate dem Partî dixwaze ku meseleya qeyûman jî çareser bibe. Meseleya sêyem meseleya yasaya dije terorê ye. Hêvîdar yek ji yasayên herî krîtîk e ku niha gelek kes ji ber vê yasayê girtiye. Yanî qasî ku em dizanin yekem babetên ku dihêne gotûbêjkirin û li parlamentoyê dê kar ji bo jêrxaneya vê yasayî bêne kirin ev babet in. Yek meseleya efûya giştî ye, serbestberdana beşek girtiyan e, ya duyem meseleya qeyûman û her wiha meseleya yasaya dije terorê dê bête gotûbêjkirin li parlamentoyê. Qonaxên dîke yek bi yek, gav bi gav dê bêne avêtin û tensîq dê hebe di navbera hemû aliyan de û eger em lê binêrîn cawaziyek, ferq û cawaziyeke van gotûbêjan heye digel gotûbêjên berê. Çima? Ji ber ku li parlamentoyê têne kirin. Pêştir jî dem Partiyê serdeberiya bi Çê Îmralî jî seredana Opozîsyonê kiribû lê li navendên van seredana van kiribû. Vê carê hem opozîsyon hem desthilat hemû alî dibêjin eger kesekî gotinek heye bila li parlamentoyê bêne axaftin. Weke bi remzî, sembolîk jî girîng e ku ev mesele hemû dê li parlamentoyê bêne axaftin, hevdîtin dê li parlamentoyê bêne kirin û bi vî rengî jî pêngav pêngav ev qonaxe dê bi rê ve biçin. Li gorî birêveçûn û tensîq û lihevkirinan jî em dê geşedanên nû bibînin bêguman. Gelekî spas Şewket Herkî tu ji Enqerê li gel me bûyî.